Xalib kurê Fehr e. Fehr kurê Malik e. Malik kurê Nadr e. Nadre kurê Kenane ye. Kenane kurê Xuzeyme ye. Xuzeyme kurê Mudrîke, Mudrîke kurê Îlyas e. Îlyas kurê Mudir, Mudir kurê Nezar e. Nezar kurê Me'd, Me'd kurê Ednan e. Îla axirî. Navê diya wî Amîne ye, keça Wehbê Zuhriye ye. Navê diya wî Helîme ye, ji qebîla Benî Se'diye ye. Resûlullah, qasidê Xwedê ye li ser hemî cin û însana. Koriya heq nîşanê wan bidî ku hukmê Xwedê bi cih bînin. Ruknê duduya, kirina nimêja ferz e. Ruknê sisiya, dana zekatê ye. Ruknê çara, girtina rojiyê Remezanê ye. Ruknê pênca, hec e, eger mal hebe nehîl tune be. Tu bizan ruknê îmanê şeş in. Ruknê ewel baweriya bi Xwedayê Teala ye ku zatekî pak e, bê misle her wekî me gotî. Ruknê diduya baweriya bi melaîketê Xwedê ne ku cewher in, nûranî ne, cismê letîf in. Ew ew jî mexlûqê Xwedê ne. Pak in ji xew û ji xwarin û vexwarinê. Ji hindî mexlûqa pêk ve pir zêdetir in. Ji hindî mexlûqa heta qetrê baran û pelkê dar û dara û tayê giyayê. Her yekî melaîketek li ser musallat kiriye bi emrê Xwedê, teserûfatê tê de dikin. Kesba wan daîm taet e. Ji her ji her heft tebeqatê asîmana cihê piyekî nîne ku melek tê de tune be. Hinek daîm di rukûê de ne, hinek daîm di sicûdê de ne, hinek xerq bûne di şuhûd û cemala Xwedê de. Yek li ser milê rastê xêra dinivîsî, navê wî Reqîb e. Yek li ser milê çepê şeran dinivîsî, navê wî Etîd e. Cebraîl aleyhîsselam wehyê aniye ji bo hemî peyxemberan aleyhîmusselam. Îsrafîl nefxa sûrê hemî di desta de ye. Mikaîl hukmê dexl û danê di desta de ye. Ezraîl qebda ruhan di desta de ye. Hemeletul Erş niha çar in dê di qiyametê de bibin heşt. Muqerrebîn nêzîkê dergayê Xwedê ne. Kerrûbîn melekê ezabê ne.